نازه زمان کردی ملتی کن نازه زمان کردی Türkçülüğü min zingi Kurdum, Kurdum, Kurdum Yan azadi Beji berxudana rojava Rezi ve koydana rozava Sakın güzel devre Cesare tezedetine Suriye bi tamamî Rojavayê Kurdistanê jî di nav de derbasî konaxa Kelû bûye. Ji wan mijarên sereke yên vê konaxê yek ji mijara zimanê Kurdî ye. Ku li ser meşa, ku li ser maseya danûstanginan e û cihê wê li Sûriya nû de tê guftego-kirin. Di vê çarçoveyê de girîng e ku ev biryarnameya sêzdemî a Serokê Sûriyeyê demkî Ehmed Şerek bi bîr bixin, bi vê birnameyê carek de cara pêşî ku di dîroka Sûriyê de zimanê Kurdî qonaxa tundîtiyê derbas dike û bi awayekî fermî tê naskirin. Her çi qas ji aliyê sembolî û dîrokî ve gaveke erî bê nirxandin jî lê ev biryarname birnameya han mafê zimanê yan ji mafê zimanê Kurdî yên gelê Kurd misoger nake. Ji bo ku wekî destkeftiyên mayîn de bê parastin pêwîst e zimanê Kurdî û weke zimanê fermî dê destûrê de bênaskirin û mafê perwerdeya bi zimanê dayîkê weke mafekî rawa û bingehî bê misorgekirin. Lewra zimanê Kurdî yan jî zimanê gelê Kurdî yan ji Kurd ku li ser axa xwe ya dîrok jî ji wê çandê mezintir e ku wekî zimanekî niştimanî bê pênasekirin ku heftane bi tenê 2 saetên derzan bijardine jê re bên veqetandin û pê re jî çand çalakiyên çandî. Ji bo misogerkirina mafên zimanî yên rewa û parastina destkeftiyên rewşa zimanî ya Rojavayê Kurdistanê em bi vê hemû hêza xwe û ji bo her hêlî ve kar û xebatê xwe bidomînin û li doza zimanê Kurdî xwedî dozeke netewî ya pîroz xwedî derkevin. Ji bo bicihwanîna vê armancê em ji gelê xwe yên li her çarparçe Kurdistanê hêlî dikin ku doza zimanê Kurdî weke dozeke milletî û netewî bide pêş û bi her awayî xwedî derketiyê yan ji xwedî derketinê lêv dike. koydana